Ji Rojavaya. Ji Rojavayê bernameyekî taybet e ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê û şirovekirina li ser mijarên cuda cuda di dengê gelê Kurdistanê de tê weşandin. Di vê bernameyê de li ser rewşa ramyarî, ewlekarî, civakî û giştî li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî babetî û zelal bi nêrînên cuda cuda tê şirovekirin. Mêvanên bernameyê ji kesayetiyên naskirî û çalakvanên siyasî û rewşenbîrî ji hemû aliyên siyasî û civakî li Rojavayê Kurdistanê ne. Şoreşê me ê Rojava a biratiya gelan e. Me neçûyê li ser erdê kesî, me te'de li kesî nekirê. Ger em pişta xwe bidin nema baweriya Kurda me tê em ê nikaribin parastina berjewendê xwe bikin wê îslam siyasî serkeve. Dewleta Tirkiyê bi hemî hovîtiya xwe kiriye dewrê ji bo ku Efrîn bi bin xînin, zaten bi bin nakeve, ji roja yekemîn de serkeve. Rewşek li Rojavayê Kurdistanê heye, rewşekê awarte heye, rojane bi dehan û dehan şehîd man heye li pênaw parastinî xakê Rojavayê Kurdistan. Kurd amade ne ku li ser tawla mufawedata hazir bibin bi hêz, hazir bibin bi proje, hazir bibin. Ji Rojavayê. Guhdarvanên hêja yên Radyoyê Dengê Gelê Kurdistan li her şûnek bin, silav û rêz ji we re Hozan Efrînî careke din wê bi xelekeke nû ji bernameya ji Rojavayê bi we re bê. Îro şeşî pênc 2019 demjimêr du û şeş deqe careke din em bernameya xwe ya ji Rojavayê ji gelê me re li her çar perçeyê Kurdistan û Ewropa û Rûsya û li hemû şûnê Kurd hebin dikarin guhdar bikin û em ê ji we re pêşkêş bikin li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ew pêngav û ew tiştên ku li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriya bi giştî û Rojhilatê Sûriyê bi giştî tê birêvebirin, ew pêşkeftin û ew pêşhatên ku hene li ser asta siyasî û civakî û hemû aliyên siyasî ku tê de beşdar dibin, em ê her dem bi hev re bin. Ji ber wê yekê îro roja duşemê wekû hemû duşemek Ev bernameya tê pêşkêşkirin di Radyoya Gelî Kurdistanê de. Em bi hêvî ne guhdarvanên me her dem di vê dema de, di vê rojê de guhdarvanên hêja berdewam bin li ser şopandin û guhdarkirina Radyoyê Dengê Gelî Kurdistan û bi taybet bernameya ji Rojavayê. Di vê xeleka me de em ê li ser rewşa ew civîna Dîdara eşîret û êlên Sûrî bi giştî ku ji aliyê Mesedê ve li Eyn Îsa Eyn Îsa hatibû pêkanîn, ew civîn gelek nerazî bûna rejîma Sûriyê û hikûmeta Rûsyayê derxistibû holê. Rûsya Pir nerihet bibû gotibû va karek nayê pejirandin. Rejîma Sûriyê bi heman awayî. Gelo çima Rûsya ji civîna êl û eşîretên Sûrî nerihet bû? Hûkar çi ye? Gelo ew civînên ku li Istana tên pêkanîn we Ne Mesed û ne Xweseriya Demokratîk bang nakin û tê de amade nabin. Gelo çima Rûsya ji vê civînê nerihet bû? Gelek civîn li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyeyê tên birêvebirin. Rûsya normal dibînê. Çima va civînê eşîreta normal nabînê? Dibê ku em nas bikin. Amerîka razî ye, Rûsya ne razî ye. Hûkar çi ye? Sûriye di navberê Amerîka û Rûsya de hatî parvekirin bi pratîkî û kirdarî. Rojhilatî Firatê yê Amerîka nufûza wê ye, desthilat a esmanî û di aliyê paristinê de a Amerîka ye. Rojavayê Firatê ew jî di bin bandora paristina Rûsya de ye. Rûsya bi kêfî xwe Rojhilat xwest bike nebû Rojhilat yê Amerîka ji ber ku ema Rojavayê Firatê dikarê bi kêfî xwe bike wekû çawa Efrîn radestî Tirkiye kir. Cerablus, Bab, Ezaz, Idlib radestî Tirkiye kir. Rûsya bi vê rengî çima nerihet dibe? Em ê bi vê rengî em ê li gel her du mîvanên xwe em ê vê mijarê gotûbêj bikin. Birêz Hekem Xelo, Hekem Xelo berê jî wekû hevserokê Meclîsa Teşrîî ya Herêma Cizîrî bû. Di vê dawî de posteke nû, erkeke nû wergirt di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de niha wek rawêjkarê Encûmena Giştî yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Em bi xêrhatina we dikin mamoste Hekem. Her wiha Em silav dikin. Her wiha birêz Semîr Hisên Semîr Miskê tê naskirin wek çavdêrê siyasî li Almanya ew jî bi me re ye. Tu jî bi xêr hatî mamoste Semîr. Silav û rêz ji we re û hemû te bi şanameyê hêja re. Em ê niha ji birêz Hekem Xelo dest pê bikin. Birêz Hekem Xelo, hûn wekû rawêjkarê Encûmana Giştî yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Hûn va dîdarê eşîretên Sûrî li Eyn Îsa çawa dinirxînin xwendina we jê re çi ye ku ev civîn li ser çi bingehê pêk hat û çima ji aliyê Rûsyê de hat redkirin û nepejirandin? Dubare silav û rêz ji bo mêvanê te yê hêja birêz Semîr her wiha ji bo hemû guhdarên me li kî de be welat ji derveyî welat be Kurdên Rûsya ê Ewropan ên her parçeyên welat li xerîbiyê him li welat jî. Ji xwe heger hemû biyerê xwe çêdibe li ser xaka Sûrî me re binirxîne me rê dibê mero hemû hêzên ku eleqedar in di destwerdanê dikin di krîza Sûrî de berjewendiyên wan me re nas bike yek ya dijî me re civaka Sûrî bi xwe ji aliyê civakê jî û ji aliyê sînorê ku avakirin Be'es desthilatdariya Be'es desthilatdarîkê şofînîzm e stibdad e mirovan pêkhatiyan netewan tune yanî bi rengekî şofînîzm û istibdad û desthilatdarîkî îro miletê Sûrî ji 8 sal berê de desthilatdarî qebûl nekir guhertinê tê çêkin. Yanî îdê bi rastî ew alûz e ew sîstem ew rejîma li ser Sûrî desthilatdar rejîma Beşar el Esed alûz e nikare pirsgirêkên heyîn ê ku xwe dane pêş di emrê avakirina dewleta Sûrî de heta roja îro de çi pirsgirêkên mafê netewa bin ê demokratîk bin ê edaletê bin ê wekheviya ku li yanî pêşxistinan hemî herîmên Sûrî ev giştî pirsgirêkin aloz in, rejîm bi xwe nikare xwe jê derxe û nikare derkê rejîmê çêbibe. Ya da civaka û rojhilatên Sûrî de civakekî girêdayê hîn bi êl û eşîreta hîn ew sîstema êl û eşîreta de di civakê de xurt e yanî hîn rolekî wê heye. Ji ber wê jî civaka Ereb xaseten ji derveyî rêxistina Baasê a ku her kesê ji gorî berjewendiyê xwe tevlê dibe û pê bawer bû jî tu rêxistinê çêkir tune ye. Lê ama ew civaka eşîret û êlan hîn nirxê wan î paqijî welatparêziyê jiyanan hevbeş aştî hîn hed û ew nirxe ne. Bi rastî me dixwest ew nirx em li pêş xin û em rolekê bidin Civakê di aliyê di beşên êl û eşîra û her kes her wiha di heme aliyên rêxistinî de. Ê mamoste çima Rûsya nerehet bû yanê Rûsya ji çi nerehet e? Rûsya ji çi nerehet e? Belê belê fermo. Yanî îro ev proja me a ku rêveberiya xweserî di. Bakur û Rojhilatê Ferat van herêma de cara yekemîn e ku Milletê Sûrî xwe bi îrade ne ka ku biryarê ji bo xwe bide, herêma xwe de xwe bi rê ve bibe. Yanî em dizanin ew sîstema navendî, rejîma navendî ew pergal bi rastî Sedem tune bû tenê îrada çend kesê ku li Şamê rûdiniştin li gorî berjewendiyê xwe û li gorî îdeolojiya Beis bi kar tanîn. Ji bo vê yekê ev yekê li hemberî çi vaya li hemberî proja a ku Rûsya îro tebenî dike a ku dîsê ku tehîl bike wek dibêje ji nû ve xwe û desthilatê wî ku karibe hemê coxrafiya Sûrî neqşeya Sûrî bi rê ve bibe. Ev jî dikeve xizmeta berjewendiyên Sûrî. Tirkiye razî dike li alîkî rejîmê razî dike. Ji bo vê yekê jî em dinerin ew bi xwe demokratîk çêbibin. Projeya Sûrî ber çareseriyê hebe, çareserîkî waqeî mantiqî yanî eqlaniyetê hebe. Ew proje ne li berjewendiyê wan in. Ji ber hê me got ji nû de avakirina sîstemê. Ji bo vê wan jî got jî ku vaya li hember Soçî û Estanayê bi rastî jî ê me jî em xwedî proje li de de û em hêzek gel Yên weke Kurd pêşengtiya wê dikin û hemû pêkhatiyên di vê herêmê de projakî me heye, nexşeyekî me heye ji bo çareseriya pirsgirêka Sûrî. Ew nexşeya jî bi rastî gav bi gav pêş dikeve û bêtir tesbît dibe û bêtir dostê wê çêdibin. Helbet Rûsya dinerin ev proje ji ber wcewendiyê wê ne. Eylûna wê wê helbet wê li hember jî derkeve û dinere ku ev proje Dî jî hinkî Amerîka û Yekîtiya Ewropa wê destek dike. Ê ev jî dijîtiyekî wan li ser herîmên dinyayê tevayî û her wiha li ser herîma Rojhilata Navîn taybet Sûrî jî. Ê dinerin ku ew herîmê ku Amerîka û Ewropa dikin ew jî dîs nakeve xizmeta berjewendiyê û projeyê wê nêzî pêk Baş e mamoste em ê vegerin ba te. Em ê niha ba mamoste Semîr li Almanya. Mamoste Semîr hûn Li Almanya ne, li Ewropa ne wekû çavdêrkê siyasî gelo ev civîna ku MSD û Xweseriya Demokratîk li Eyn Îsa ji bo hemû êlên Kurdî û Erebî û Çerkesî û her wiha Şîşanî û Arnaûtî û hemû çi êl û çi malbatên mezin hene hemû tê de beşdar bûne. Gelo Hûn xwendina we ji wê pêngavê re çi ye ku bibe sedemek ku Rûsya û rejîm nerihet bibin? Belê her tiştî silav û rêz ji heval Heqem Xule re û hemû dema şevanê hêja û ji miletê me re derve û li hundir ez silav dikim. Silavên min her nava heye û silavên min rastî dîrokî ye. Em carê rast nivîsê dikevin cem seroketiyê. Em wê jî pîroz dikin li gelê xwe. Em wek nerînîna çîriye rastî tişkî pir giring e. Wek Parlemanekî nû tê avakirin li Rojavayê Kurdistanê bi taybet cihê Ferêt. Em wek wê dibînin cilê şer'iyetê bin lingê nîzamê û divê. Yani şer'iyet yavaş yavaş nîzamê derdikeve û cara yekê Ereb Ereb gelê me îradakî xwe îradakî rast îradakî bi tenê îradakî bi fikrê xwe wî tiştî dibin lê wek em dîbin çi qasa dijmin wek Sûriyê wek Rûsya wek Tirka li hember vî civînê Derketî weqasa em dibinin serkeftina ji me re. Dibinê ge dijmin wextê li hember vî tiştê derket zanibin enî tiştkî girîng li Rojava çê dibe wek şerîyetekê nû li dinyayê bela dibe. Şerîyet jî bi rêberiya Qasedê û Mesedê çê dibe. Yani dijmin pir. Zor dibin ser vî tiştî esasî şer'iyetê xwe yavaş yavaş rê. Buyurun. Wekî din niha yanî bi nirîna te ev pêngav gelek bi quwet bûye. Yani ev pêngav gelek bi quwet bûye hetanî ku yanî bandora xwe zêdetir bûye. Tabî, tabî waye. Nika min ma çima Rûsya îz'ac dibe? Ma çima Tirk îz'ac dibe? Ma çima Îran û Sûrî îz'ac dibe? Haqa civîn çêdibin derva. Çima ji wan îz'ac nabin? Yani Rûsya dibe evê esîstana li erdê xîne, soz jî erdê xîne. Bawer bike ma Marûs tema temerî Cinêv tel erdê xist. Tem temerî Cinêv erd des qimê soz jî jî çêkir û teqimê esîdane çêkir. Sebeb çi bî? Yani Rusya dixwaze wek heval hekem xilo gotî ser di kendira dizê. Kendireke rejîmê razî kirin dê û kendirê dudî Tirkiyê razî kirin dê. Lê bes na îrade qase dê îrade Gelê Sûriye yani heywan Sûrî Sûrî em ê bi ser kevin. Ti carî derva me ra nake. Û şer'iyetek rastî şer'iyetek pir mezin birî. Yek ji min Amerîka dest da vê mutemerê. Ewropa dest da vê mutemerê. Hemû dinya dest da vê mutemerê. Bes ê ê muşareke li şerê ser erdê wan ew nekirin. Ew ê zirarê li mesalihê wan dike. Birêz Hekem Xelo, pirsyara me ji te va carê gelo Ew şerê ku li Şehbayê çêbû, li Mer'enazê û li Şiwarxe û li Malikiyê ew gundanê ku nî di navberê Til Rifat û Efrînê de ki li jêr destê hêzên îdarazatî bû va dawiyê êriş ser çêbûbûn. Şereke mezin çêbûbû. Yanî gelo Rûsya derfet nedabe Tirkiyê ku wê karî bike li hember civîna Eyn Îsayê êl û eşîrên Sûrî? Yanî bi rastî Rûsya krîza Sûrî de me got dixwaze ji nûv de rejîmê nû bike, hêzê bide vegerîne ser qeweta wê. Yanî berî 2011 berî şoreşa Sûrî. Ê ev jî nakeve berjewendiyên gelê Sûrî. Yanî bi mana mudaxela Rûsya di krîza Sûrî de ne di xizmeta miletên Sûrî de ye, ne di xizmeta guhertinekî demokratîk de ye, ne di xizmeta avakirina Sûrîkî ku her kes xwe tê de bibîne û mafê xwe çareser bike. Tenê ji bo berjewendiyê xwe Rûsya mudaxele dike. Ji xwe Rûsya ji derveyî û wek nerînekî am em li lê binerin zêdeyî deh 12 vîto ji bo ku ev rejîm a tengaz nebe li Netewên Yekbûyî li Umam Muttehîde Meclisî Emin îstîmal kir bi kar anî. Ji derveyî wê ji xwe ev musalahatê ku çêbûn berî Efrînê jî wextê ku Heleb miqabilî Şehba û menatiqê Şehba dan Ezaz û Cerablus ew îtîfaqiya navbêna wan û Tirka de çêbû destê Rûsya xurt tê de heye. Her wiha firotina Efrînê miqabilî Xota û û menatiqên dinî ê ku Der'a û menatiqên hin menatiqên Hums û Hema heya nêzîkî Idlibê ew ew mentiqana jî ew jî dîsê destê Rûsya eşkere tê de bû pîlana Rûsa bû. Îro jî Rûs bi rastî ji rêveberiyên xweser nerazî ye. Çi qasî dixwaze jî di têkiliya dînî jî danûstendina jî car carna dike lê di dawî de nerazî ye ji ber yanî muwafiqî projeya wê nayê. Yanî wekî ku bixwaze dîsî rejîm bimîne bi şeklê xwe yî berê ev rêveberiyê xweser em vê qebûl nakin bi rastî ev neqşeyekî me jî heye ji xwe ew neqşeya me di wê civîna Eyn Îsa de baş diyar kir yanî him jî komîtanên hêzên Qesede Mezlûm Kobanî jî him jî di beyana dawî de jî Eşkere neqşeya a me çareseriyê ji bo Sûrî hat diyarkirin. Ê ew neqşeye jî em du aliya difikirîn. Alîkî weke Sûrî em fikirîn, me Yekîtiya Sûrî parast, ya duda jî weke Kurd me mafê xwe jî me danî ser masê, me got gerekê Sûriya nû de mafê me û kêm netewê dî jî çareser. bivê û ev rêveberiyên xweser û hêzên me yê eskerî jî ev jî îdî bên dîtin û îdî paşguh nebin. Ê ji bo vê jî ev neqşeya me yê ku eqlaniyet û mentiq tê de heye û ji bo çareseriyê ji bo krîza Sûrî û gelek dewlet destek dikin yanî ew ku dibêjin ew mecmûa es-sexîre ew heft heşt dewletên ku Amerîkan û Eleman in û Fransa û Îngilîz û herwiha çend dewletên erebî ne vê projeyê destek dikin nerînê wan jî nêzîkî vê projeyê ne gelekî. Ji wilo wek dibêje yanî wek dibê sicade ji bin lingê wan tên kişandin yanî heke bin lingê rejîmê be bin lingê Tirkiye be wele ji bin lingê Rûsa be hevkarê rejîmê. Ê ji xwe Rûsya îro jî bazarekî du dike di navbêna xwe û Tirkiyê de dixwaze razî bike. Yanî te dît qediye yanî mişkîle ew qedaya giştik tev girêdayî ne. S 400 heye, teyara F 35 heye, Batriot heye, Ukrayna heye. Têkiliyên Rûsya û Tirka bi hev re hene. Dûrbûna wa Tirkiye ji NATO û aloziya di nav vê û dewletên NATO de heye. Ê ev razîkirinekî ji bo Tirkiye de heye yanî dixwaze Tirkiye razî bike. Ê di qenaetê me de dîsa anha bazarekî du li ser wê herîmê çêdibe. Ew herîmên nêzîkê qaîda Rûsî a Himêmîmî a ku her roj fûz jê ji herîmên wek dibêjin artêşan azad in, ceyşiya netewî nav lê dikin, Nusrayî bêçî ne ew grûpên çekdarî ê ku li hember rejîmê bi navê muxalefetê kar dikin, fiyûza davên qaîda Himêmî ew îdî îdî dixwaze herîma wê mintîqê biparêze û wan hêza jê bi dûr xe di bin pîlanekê ku bi tîfaq be bi Tirkiye re her wiha miqabil wê wê çi bide Tirkiye razî bike wê kerem kişte re merîq mintîqa Efrînê ev Tel Rifetê ev mintîqê Şehbanê ê ku hêzên Qesedê tê de ne hêzên YPGê tê de ne Wê dûr xwe him li ser vê bazarê û him jî a di dwa jî dixwazin ji Tirkiyê rê bêjin îdî ev mentiqa xerebî Ferat giştî gişte re yê em qebûl nakin tu hêz tê bimînin tu şûna lingê xwe Qesedên ya YPGê di wir de hebe ji bo bi rastî jî rizgarkirina Efrînê li pêşiya me yê wexta ew hêz li wê dikê mewcûd bin quwetê karin şer Rê xwe ji wir dest pê bikin, dixwazin wê derfetê jî dest YPG Qesedê derxin. Pîlan fire ye û wek dibêjin yanî tiştê girêdayî pê ve gelek in. Ema dîs îtîfaqekî dubare, îtîfaqekî xiyanetê ye di heqê miletên Kurd de û herwiha di heqê miletên Sûrî de bi navbêna Tirkiye û Rûse û bi çavgirtina Îran û rejîmê jî qebûl dike. Yanî mixabin rejîm xwe dibîne şer'iyet, îro li ser xaka welatê wî bazar çêdibin, kirîn û firotin çêdibin, Efrîn dîwar tê lêkirin, qut dibe ji Sûriyê. Çi meniya wî dîwarê ye? Ew dîwar mana wê, wataya wê di îdi Efrîn nema beşekî Sûrî û her wiha tê xwendin. Ema rejîm jî wê nexwîne ya nexwaze wilo bixwîne, bi rastî ew rejîm bi xwe xiyanetekê bi xaka Sûrî dike, şer'iyeta xwe îdî ji nû didîsî dû carekî din wenda dike ku û rejîmekê li ser desthilatdariyê di ber xaka welatê xwe de parastinê nake. Helbet ew ew şeraya ez wilo dixwînim îtîfaqekî Rûsî Tirkiye nuh e him li hember rêveberiya xweser him li hember Qesedê him li hember YPGê û him jî Ji bo Tirkiye bi alî xwe dibe li hember NATO û Amerîkayê. Guhdarvanên hêja yên Radyoyê Dengî Gelê Kurdistan careke din em ê bi hev re berdewam bin. Îro roja Duşemê şeşî pênc 2019 em li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê û ew dîdarên eşîretên Sûrî li Eyn Îsa em ê dîsa bi hev de re bin. Ji bernameca wek tê zanîn ji Rojavayê ku hemû rojên duşemê tê pêşkêşkirin îro dîsa mêvanên me Hekem Xelo rawêjkarê Encûmana Giştî yê Bakur û Rojhilata Sûriyê bi me re ye û her wiha birêz Semîr Miskê Çavdêrê siyasî li Almanyayê bi me re ye. Her du birêzên me bi me re berdewam dibin. Em ê birêz Hekem Xelo bila bi me re dîsa berdewam bike. Birêz Hekem Xelo hûn yanî nirîna we di vê engelî û kospên ku Rûsya çêdike li pêş pêngavên erênî ên Xweseriya Demokratîk li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Sûrî û Rojhilatê Sûriyê. Gelo va yanî hokarê wê çi ye? Sedem çi ye? Yani kak Hozan. Bi rastî Rûsya wek dewletekî mezin li xwe dinere, berjewendiyê wê dinyayê tevî hene û berjewendiyê wê bi rastî di Rojhilata Navîn de pir giring bû, pir giran bûn jî hebûn. Pir dewlet jî îro ji bin kontrola wê derdikevin yanî di Lîbya de û di Iraqê berê de her wiha di Misirê de di demekê çûyî de yanî dewletnî pir di giraniya wê hebûn di Rojhilata Navîn de û îro ji dest Rûsya derdikevin guhertinê tê çêdibin yanî ew ciyê şûna lingê xwe di wan herîma de wenda dike. Ê ama îro jêrmayê di Wek dibêje di Behra Spî de yan jî di rojhilatê Behra Spî de îro jêrê mayî tenê Sûriye. Heger Sûriya jî wenda bike îdê rola Rûsya wekî dewletekî mezin di rojhilata navî de heta di bakurê Efrîqa de di welatên Kendavê de namîne. Ê ji bo vê yekê gelekî gelekî giring e jê re ku ev rejîma ku îtîfaq pêr kirine ku hemû tişt firotiye ku yanî mînayê Tertûsê firotiye mafê wê bi Qaîb da Hemê Mîn dayî 50 sal pêş di got tê de be her wiha ku li gazê û li petrolê di behra girêdayî Behra Spî herîma girêdayî Sûriyê ve ku serbest tê de lêkolîn bike gazê derxe petrolê derxe eleqatên ekonomî gelekî gelekî li pêş in. Di aliyê din jî de girêdayî Tirkiyeyê her wiha berjewendiyê Tirkî jî hene. Rejîm û Tirkiye her du jî yanî ji bo wan pêşketina rêveberiyan xweser û avakirina welatekî demokratîk û li ser esasê bingeha netewa demokratîk ji xwe re xeter û tehlûke dibînin. Ê wextê ku dostê wê têk diçin ew jî têk diçe. Ji bo vî hawî jî ew mecbûr e li gorî berjewendiyê xwe û dostê xwe biparêzin li hember vê xebatên me derkeve. Ê ema gelo wê karibe bi ser keve bi ser nekeve pirs ev e jî bi rastî ev jî pirsekî divê me roj xwe bike. Yanî em dizanin Rûsya jî rast dewletekî mezin e jî lê dewletekî mafya ye dewletekî yanî ew jî pirsgirêkê wê hene. Her wiha dostên wê li Tirkiye û û Sûriye ê ku ji xwe re dost dibîne îro pêwendiyên wan baş di astekî bilind in û pîlanan çêdikin û tîfaqa çêdikin. Her du dewlet jî aloz in. Sûrî ji xwe rejîm têk çûye ne bi quweta hêza Rûsya û û Îranê û Hizbullah bi rejîm ketiye yanî li aliyê aborî ketiye, li aliyê eskerî ketiye, li aliyê şerîyetê ketiye. Kerem ke. Pirsekî ê çavdêrên siyasî heye ji we yanî em bêjin dibêjin yanî Rojavayê Kurdistanê bi taybet yanî ki niha rast e hemû miletek tê de bes ema Kurd seroketiya wê dikin gelo çima va mesela eşîretî didin pêş ji ber ku dibêjin eşîret bi xwe dûr e ji netewa. Yanî eşîretbûn bû netewa ji nav diçê. Çarenivîsê Rojhilata Navîn bi eşîreta têk çûye û Rojavayê Kurdistanê çima va mijara dan pêş mesela eşîretê gelo yanî ev meselê eşîretê wê yanî metirsiyê xwe yê demê pêş de tune be li ser sîstema bi demokratîbûn û sîstema nuh a ku xweseriya demokratîk dest pê kiribû. Fermo. Yanî ji bo em me destpêkê jî min got min got di nav pêkhatiyên Ereb de tu rêxistin tune hîn behs bû û ew jî li gorî berweciyê xwe îro beşekî baş baş ji Ereba behs nema qebûl dikin, rejîma Esed qebûl nakin. Ya didwa sîstema eşîretê hîn qaim di nav wan de ev yek. Ya didwa ji bo çi Kurd pêşeng bû ya û destpêkê yanî Kurd ev pêşengtî kiriye bi rastî Kurd miletekî rêxistinî bû, hazirîkî hebû, têkoşînekî hebû, terakumekî nîdalî têkoşînê Hebû meselen bi dehên sala yanî Tevgera Azadiyê Kurdistan li Bakurê Kurdistan salên heşteyî derbasî Rojavayê Kurdistanê bû bingehekî yanî têkoşînê bingehekî demokratîk û bêndehekî welatparêziyê û abiratiyan gela ava kiriye. Yanî em ne ji nifşkê dihatin me pişta xwe didin xebatên 40 sal ku ku Tevgera Azadiya Kurdistan û hezarên şehîda di wê tevgerê di miletên Kurd li Rojavayê Kurdistanê û hat rêxistinkirin di salên nodî û heta anha ev rêxistin giştik rolekî xwe yenî mezin dilîze. Rast e ev proje em pêşengê wê ne, em weke Kurd pêşengê wê ne. Em pêşengtiya wê dikin rast e lê em mafê xwe jî wenda nakin. Yanî di beyana. Navê wî çi ye beyana êlên eşîra hat diyarkirin wek min destpêkê jî got neqşeya me ji bo çareseriyê çi ye. Yanî rast e em dibêjin parastina xaka Sûrî lê ama ne Sûrîkî ne navendî, Sûrîkî gerentiya mafên gelên Kurd û herwiha em pêk hatiya. Ev têkoşîna me kiriye, ev xebata me kiriye li ser 78 sala avakirina Qesedê, avakirina Rêveberiya Xweser evana dibên bên dîtin. Em nê dîtin em qebûl nakin. Ema îro ev têkoşîna deh salê ku çûyî di nav miletên Ereb Ereb jî nêzîk dibin. Bi rastî ji te dibêjim Ereb dikare bêjim madakî xam e. Yanî ne gelekî wilo hişk e. Madakî xam e ku tiştê baş dibîne bercewndiyê xwe tê dibîne ew jî pê re ne. We bî delîl 5000 insan pirê wan belkî Ereb bûn hatin hazir bûbûn. Êl û eşîrên Ereban sereke hatin. Ez yekî dî jî bêjim bi rastî Binek beyana derketin hinka ragihand ser ragihandinê bi tedbîra rejîma Sûrî hin ên serok eşîrên Ereba navê xiyanetê li wan Ereba kirin ê ku çûbûn vê Eyn Îsa hazir bûbûn. Di piştî wê bi rojekê de ew kes Erebî ku çûbûn bersîva wan dan wan jî bi beyanekî dan belav kirin ku em ne xayînê welatê xwe ne em rojekî nû sûrîkî nû dixwazin û ew kesê ku li ser kurtêlê rejîmê dieyîşin û ku bi me didireyin û ku wilo rexnê me dikin ew bera li xwe bipirsin û li wijdanê xwe bipirsin îro em sûrî diparêzin em biratiyê diparêzin em aştiyê diparêzin ji xwe ku sûrî ku nere rojek rewşekî wilo bû avayî nabû tim aloz bi helbet em civakê esas dibînin ew civak êl partî bin civaka sivîl bin kî dibi bera bibe Mamoste. rastîkî Mamoste çavdêr çavdêr dibêjin dibêjin eger bi vê awayî mijara eşîretî pir biçê pêş wê demê mijarê miletên yanî ku bi hev re pêkwa jiyan dikin wê têkeve metirsiyê çima ji ber ku niha gelek Kurd hene ji mesela eşîretgeriyê derbasî netewî tiyê bûne. Pêşkeftin di wan de gelek hatî çêkirin. Mijara Mesîhî, Xiristiyan, Keldan, Aşûrî herwiha miletên din Çerkes in, Erneût in evana jî li bakurê Sûrî hene û evna jî dûr in li eşîretê. Gelo rewşê vanê nekeve metirsiyê? Yanî wexta ku ew eşîrê ku tên dibên em bawer in bi biratiyan gela û bi netewa demokratîk û em vê rewşa ku heyî em erê dikin û em erênî ji bo me îdî hindik hindik me re dizane guhertinekî di civakê çêdibe. Ne me got jî xebatekî bûye ev deh sal ev heft heşt sal di hundirê êl û eşîrên ereba di xebatekî çêbûye. Rast e bi navê êl û eşîra hatine lê ne hişmendiya berê hişmendiyekî nuh tê avakirin. Li ser vê xebatekî gelekî giring tê kirin. Yanî belkî hinek çavdêr wêna nabînin ya naxwazin bibînin. Bi rastî pêşketinî mezin di hişmendiya civaka Sûrî de bi taybet jî di aliyê ku rêveberiyên xweser bi rêve dibin di wê hişmendiyê de di aliyê hevqebûlkirinê, di aliyê aştiyane de, di aliyê demokratîk de, di aliyê mafê jinê de, di aliyê gelek tişta de guhertinî mezin çêbûne gerekî Lêkolîner in, heke siyasetmedar in, ege her kes wê ya lêkolîn bikin, wê ya bibînin yanî giring nîye guhertinî giring çêbûne. Ji xwe pişta xwe em didin wê na, yanî rast e em nehatine bi rengê berê, bi rengê teng û bi rengê û eşîr û axa û şêxên ereba wilo ew bibin desthilatdar û îdi rêveberiya civakê bikin. Îro Pradîgma heye, felsefakî heye, li ser esasê wê civak bi rêve tê kirin. Rast e, civînekî wilo çêbû, ev civîn me xwestî em wê beşê ku ji derveyî ya hinekî rola wê, tesîra wê li civakê heye wê jî bikişînin vê rêveberiyê, em mesajekê bidin dinyayê gişî, bêjin îdî ev civak bi tevaya xwe çi êl bi çi eşîr bi ji xwe Partiyên siyasî zêdeyî 30, 35 partî hema terxîskirî ne li cemel herîma Cezîrê vê rewşê qebûl dikin. Milet îdi qebûl dikin. Milet wexta tên herîma me û herîmên rejîmê û herîmên wek dibêjin bin destên wan kesên teror yan ê ku Tirkiye dagirker kir tînin beramberî hevdû bi tekîd tercîh ji aliyê me re ye ji aliyê hevqebûlbûnê ji aliyê Mafên mirova ji aliyên ewlekariyê û emanê û aştiyane û aramiya ku Başê Mezmûz em ê vegerin mamoste baş e. Tiştê me Em ê vegerin mamoste. Em ê vegerin ba we. Niha mamoste Semîr yanî bi nirîna we pêngavên wiha. Mamoste Hekem Xelo dibêje ji bo em bikaribin wa îlo eşîrêt Ereba jî li derva nêlin wan jî bixin nav rojeva xweseriyê û kar û îş ew jî tiştekî di cihê xwe de ye. Gelo yanê eger ew êlo eşîre eger desthilata wan berfirehtir bibe metirsiyê nebin li ser pêşeroja demokrasîbûna pêkhate û pêkê Pêkva jiyanê li Bakurê Sûriyê û Rojhilatê Sûriyê û Rojava? Spas Heval Ozan. Heval Ozan tim gerek me re li yalî reş nenere. Yalî îcabiyet e jî. Erdê me erdiya çel sal e. Çel sal e em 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 kar dikin ji bo qebûlkirinê însana. Wek erdê ereba dehe salan em nav de kar dikin. Yanî Xweserê Demokratîk baş û bi zanabîn nêzîkî wî beşê bî. Beşek rastî pir girîng e. Û ji heqî miletê heye, gel heye bitirsê. Bi fikrê eşîrtî ji heqê miletê bitirsê. Lê wek em dîbînin eşîre jî fikra nû ew kirin. Kirin serî xwe. Yani eşîre, mavê eşîre wek wî wereqê spî ye. Ti bes bi nîzam kê re eleqe kirin. Nîzamê hew ji nîzamê behs e. Lê em hiro dîbinin fikir û ramanê xweserê demokratîk nav eşîreta nav eşîretê erebe de rastî ferş da. Em wek dibînin kijan rojê keçê ereba sîleh rakirine meselen. Hiro em dîbinin keçê eşîra dikevin nav YPG û şer dikin. Yani Ereb wextê hatine vî mutemerê Eyn Îsa bi qebîlkirinê te hatine. Te qebîl dikin, te wek bira dihesibînin. Heqê xwe bi mavê te re dîbinin. Em bixwazin nexwazin miletê Ereb jî bindest e. Çû Sûrî Kurd bindest e. Ereb jî bindest e. Ereb heta naka mavê xwe tune. Baz bi hezara însanê Ereb zîndanê bi hezara de jî hene. Wextê xwe tevî te dikin xelasbînê xwe xwe bi rêkê te re dibînin. Û ev jî ew pir girîng e. Yani balê xwe pê de me destpêkê jî me xiyan kir. Çima nîzam ji vê ji vê mutemerê îzac bî? Çima Rûsya îzac bî? Yani dîmnî şerîyetek rastî li gelê Kurda re gelê Sûriyê re çêdibe. Baş e mamoste Semîr. Mamoste Hekem Xelo niha hûn wekû rawêjkarekî bilind yanî û mezin ê vê encûmanê encûmana Bakurê Rojhilat û ew ê Bakurê Sûriyê gelo di vê karê we de hûn rewşa Efrînê çawa dinirxînin? Yanî nirîna we ji rewşa Efrînê re çi ye? Wê çi bê? Pêşeroja Efrînê wê çi bê? Yanî ji xwe biryara Rêveberiya Xweser û biryara Qesedê û biryara Mesedê û biryara hemî hêzên siyasî biryara gel bi hemî pêkhatiyên xwe Efrîn dibê vegere. Rêzgarkirina Efrînê nemreyeke di piştî Baxozê û têkçûna hêzên çekdar ê DAIŞ'ê. Helbet hemû xebat wê jêr bê kirin ji bo vegerandina Efrînê û Efrîn rêzgar bibe. Ew esas ji bo me û li ser hemû asta çi eskerî dibe, çi diplomasî dibe, çi hemû têkiliyê din dibin. Yanî tesrîhekî balkêş hêzên Qesedê bi zimanên birêz Mezlûm Kobanî wextê ku got wê eyn wê civînan êl û eşîra de got em ji xwe destê me vekiriye ji û sînga me vekirî ji her kesî re rejîm jî bi û Tirkiye bi jî heta ji xwe hinek belkî dostên rêveberiyan xweser hinek nîqaş jî dikin bi Tirkiye re ew wî ev bersîv da got em vekirîne bi Tirkiye re got em diyalogê bikin lê. Ne piştî piştî ku Efrîn piştî ku Efrîn vegere û piştî Efrîn dagirkeriya Tirk destê xwe jê bikişîne. Yanî ji bo me Efrîn hedefekî armancekî sereke ye. Ji xwe derdekî mezin e jî. Ji bo wê heme hewldan hene ku di aliyê asta siyasî de be, di aliyê asta diplomasî eskerî de be ku Efrîn vegere û di hemû tîfaqê ku çêbibin ya diyaloga ku çêbibin sereke hedef wek bê nemre yek vegera Efrînê û dagirker jê derkevin, miletê Efrînê vegere û her tişt vegere wek xwe berê berî 2018 wextê ku Tirkiye dagir kir. Mamoste wek ku çavdêr dibêjin, dibêjin hemû dinya dizanî Efrîn Yanî bi riya rêkeftineke navdewletî çû. Riya civîneke ji civînên Istana hat pejirandin ku Efrîn bikeve bin destê Tirkiyê heta çend salekî piştî wê vegerinin ji rejîmê re. Va jî plana Rûsya û wek dibê li Istanayê li gel Tirkiye hatî pejirandin. Çavdêrê wê jî wek dibê rejîm bi xwe ye jî û razî ye. Gelo heya niha wek we jî got we got dîwar tên avakirin derdorê Efrînê. Gelo yanî eger Rûsya û rejîm qebûl nekin ke Efrîn vegerê yanî wê çawa bê? Ji ber ku yanî em bixwazin nexwazin Rojhilatî Firat li gel Rojavayê Firat bûye du parçe. Yanî Sûriyê ne bi destê min û te Sûriyê du parçe ne. Sûriyê naka du parçe ne. Yanî Kurd jî bûye du parçe li wi derê. Îrada yek e, biryar yek e ema xak bûye du parçe. Yanî gelo di vê alî de hiç fikrekî we cuda heye? Yanî ez yekê bêjim aloziyan hene di Rojhilata Navîn de ne tenê Rûsya û Tirkiye û rejîm xwediyê biryarê ne. Yanî tiştê ku çêdibe li xaka Sûrî hêzî din hene, mezin in, sereke ne, karin pêş û paş dibidin, karin biguherin, karin wan îtîfaqa têk bibin û ev îtîfaqnî demkî ne yanî heta nav wan de jî bawerî tune yanî êm tim ji wan re dibêjin wek bi erebî dibêjin el-ixwe el-e'da Rûsya, Tirkiye, Îran. Yanî rast e berjewendiyan di vê merheleyê de di vê demê de wan gihandin hevdu lê ama nakokiyên wan jî pir in. Ev yek ya dudwa qenaeta min de îro têkoşîna miletên Kurd û berxwedana ku dike çi li bakur be çi li başûr be çi heta li rojava be li rojhilat be ji derveyî welat be îro Mere dinerê bawadirê ku encam didin heye. Yanî îro wextê ku berî du roja mihamiyê serok derin wî dibînin ev yanî îdi encamê vê têkoşînê ye. Qenaetê min de îro Tirkiye wekî terefekî sereke di vê tîfaqê di navbêna rejîmê û û navbêna Rûsya û Tirkiye de di Tirk terefekî sereke yê di bi biyara Efrînê de. Qenaetê min de Tirkiye bi xwe aloz e. Yanî îro rejîma Tirkiye û desthilatdariya wê di krîzakê dikişîne. Ew krîza jî ne tenê piştî întîxabatê belediya her wiha bêtir bêtir hat xwandkirin heta di hundirê partiya AKP bi xwe de jî îro derdikevin ji bo partînî cuda çêkin eva ya delîlê neafiyetê yê yanî delîlê nexweşiyê yê yanî ne ser hêza xwe yanî AKP 2019 ne wek AKP berî 2013 bû wextê ku proja aştiyê li dar bû diyalog hebû yanî îdî piştî diyalog sekinî 2013 û vir de gelekî gav paş de avêtin Tirkiye li ser mistewa dostaniya xwe û li derdorê xwe û heta di hundirê xwe de bi xwe alûze. Ê ji xwe ji bo vê jî îro belkî riyekî çareseriyê vebe. Qenaetê min di riya çareseriyê vebe wê di navêna Tirka û Kurda de be. Yanî dîsa Kurd wê mihwerê wê çareseriyê be. Ji ber pirsgirêka Kurd a herî sereke ye û a ku Tirkî aloziya xwe jê dikişîne û a ku derdekî wê îro hîn derman nebûyî divê derman bibe. Ji bo vê yekê qenaetê min di wexta ew diyalog li pêş keve, Efrîn wê dîsê li ser tawlê nemre yek be ji bo vegera wê vegere li Rojavayê Kurdistanê û dîsê beşekî ji Rojavayê Kurdistanê ku di ciyê xwe nê rast de be. Li aliyê rejîmê di qenaetê min de rejîm heger bimîne jî rejîm nema jêr muhim e xaka Sûrî ji ber gelek tişt firotin xaka Sûrî firotiye tenê hebûna xwe. Ji bo wê derdikişîne. Yanî çi bê firotin, çi wenda bike ema li aliyê xwe, li aliyê wek dibêje aliyê sahil ew dibê di aliyê Behra Spî di wan herîmê çayên Elewiya de heta Hums û Hemayê wek dibêjin Sûriye li Mufîdê, Sûriya bi fêde û li wir desthilatdariya wê bimîne, şer'iyata wê bimîne ew jê re muhim e. Yanî pêşeroja Sûrî hîn zelal nebûye ji xwe Hîn jî sîraat hene, sîra di zerweta xwe de yî, di asta herî bilind de yî. Şerê îro li Til Refetê derdikeve, şerê îro ku li aliyê Idlibê derdikeve. Mahir el Esed wek birê serokê rejîmê îro qiyada hêzên Sûrî ê ku li Idlibê şer dikin, ew îdare dike, ew komîtanê wan e. Her wiha yanî ew îtîfaq ew çûna Jeffrey Gogo çûye Stenbolê û çûye Tirkiye jî ew jî hîn encamê wê ne zelal in nexwanê ne. Yanî gelekî hîn dirêj e hîn wek dibêjin ev şer giştik ji bo îdaret ji bo birêvebirina vê aloziyê bikin hîn çareserî zelal nebûye. Çareserî kengî zelal dibin wexta hêz cihê xwe bigirin erdê bigirin Îdî hîn gelek ji wan bi hêvî ne ku wê meselen rejîm hîn bi wê gumanê ye ku şerqê Feratê bakur û şerqê Feratê tê dest werde bike û dîsê vegerîne. Her wiha Tirkiye pîlanên bên hene ji bo mentiqa azil ji bo mentiqakê vala bike ji YPG ji ji Qesedê. Ev giş pîlanên vana giştik hevdû temam dikin. Bê mere li vana giş a binerin. Lê em bi hêvî ne û em bawer in jî û got wê têkoşîna me li pêş keve ji ber têkoşîna me a herî rast e û berjewendiyên van gelek gişatiyê de heye. Gelek spas bo birêz Hekem Xelo rawêjkarê Encûmana Giştî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê û herwiha birêz Semîr Miskê çavdêrê siyasî. Spas ji bo we herdukan û herwiha ji bo hemû guhdarvanên me yê hêja û ji bo karmendên me ên ku alîkar bûn bi me re ji bo demeke din her bimînin di xêr û xweşiyê de silav û rêz.